Hejmarek ciwanên Kurd ên taxên Kurdan ên Helebê komeleyek bi navê Komeleya Xwendekarên Efrînê û Helebê ava kirine, dixwazin bi riya wê komeleyê pirsgirêkên xwe yên neqebûlkirina bawernameyan, dîplomayên Rêveberiya Xweser çareser bikin. Wê komeleyê doh bi sedan belavok li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê belav kirin. Ji bilî xwendekarên Kurd ji dibistanên dûr jî hatin tevlî wan bûn û li Helebê jî hejmareke mezin ya Kurdan hene, bi hezaran xwendekar ji xwendinê jî bêpar mane. Alhildan Osman, Seroka Yekîtiya Mamosteyan a Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji Helebê li gel min e. Alhildan Xan, bi xêr hatî. Çend xwendekar niha ji xwendinê bêpar mane li wê derê li cem we? Walla li Helebê tenê 4435 xwendekar bê xwendin mane. Lê hema bi giştî Şah Boxembî Şêx Mesûd û Eşrefiyê 20,000 xwendekar in. Yanî hîrokê va çarenûsê wan çawa bibe kes nizane. Yanî te dît piştî şo em bê şera ku li Şêx Mesûd çêbû pişt wê re em bê malbetên Efrînê gî vegeriyan cî warê xwe. Me got wê demê de mijara demjê derket em zêdetir kêfxweş bûn wê me got ê destpêkê demişkirin li gel me bê. Em pir kêfxweş bûn. Lê em bi fikr û ramanên xwe re hatin xapandin. Heya niha tu demiş çê nebûye. Bû heyş meh ne mamosteyê me bêfûn in. Yanî bi rastî êşegeke pir mezin e. Yanî îro mamoste viqa sal kar bike piştî wê jî ne ti xeber tune ye. Ji her du aliya yanî em nizanin em kê bi kîjan alî re em kê parve bikin ku mafê xwe û heqê xwe bixwazin. Baş e Alhildan niha berê hûn mamoste mamosteyên dibistanên Rêveberiya Xweser bûn. Perwerde li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berê bi Kurdî bûn. Niha hûn bêkar mane yanî dibistanên Eşrefî û Şêx Meqsûd yên hikûmetê ne yan weke berê bi Kurdî ne çawa ne ew dibistan? Na hîn heya nav ve nebûne lê hema em bê çar dibistan hebûn teva paymengehê pênc bûn. Yê din jî yê hikûmetê bû zimanê Kurdî tenê dihat tê de dayîn. Em bê hew jî panzeh dibistan bûn tê de bes tenê zimanê Kurdî dihate dayîn. Lê hema pişt vê em bêjin vê şewşerê ku çî bûye em heya niha demjê sekîne tu tuş agahî me nebîstiye. Lê hema te xwe te niha got te got mamoste çûne terbiyê ji bo mafê xwe bixwazin. Ew seda ketine terbiyê jî ew ji bo rabitek daxistin got hemî xwe tomar bikin li ser. Lê demê mamoste tê xwe tomar dike denê tenê zimanê Kurdî ye. Lê heta yê zimanê Kurdî jî mamosteyên zimanê Kurdî Heta gî ino ferz nabin. Çawa ferz nabin? Ji ber ku tê de hatine nivîsandin, yanî were piştî deh sala, panzdeh sala mamoste mamoste ye, were herê ezmûnê bike. An jî tu ezmûnê biterikîne şehadê hikûmetê çi bi te re heye? Yanî ev jî bi rastî ne mesela demjê ye. Mamoste loma gotin kanî babetê erebî, ka babetê îngilîzî, ka bîrkarî, Ka civaknasî wê çawa be em kê tenê ziman bidin û em dibîjin demij. Wateya demjê ku tu hemî babeta bidî. Yanî bi rastî mamoste bêguman mane. Mamoste yanî were hîro 400,000 em bê malbet hildiweşê ji bo em tenê em hêviya demjekî ne. Em diçine em mesela em bêjin em rêveberiya xweser re em şorê dikin dibêjin me navê we rakiriye. Yanî bû çar mehene navê me rakirin em bêjin tomar kirin melefetê me ala esas wesax kirin ino li hikûmeta Şamê re şandin. Lê em bi rastî em piştî vê berî vê terbiyê. Aha aha. Baş e hûn yanî dema bi qasî ku ez dizanim yanî di vê pêvajoya entegrasyonê de hûn êdî li ser yanî hûn dibin beşek ji rêveberiya perwerdeyê li Helebê. Yanî hûn dîplomayên we tên qebûlkirin, maaşê we tên dayîn, dersan hûn didin, yanî hûn karê xwe yî berê berdewam dikin. Lê ew ew tişta tune. Qet tune ye. Lewma ser ber tamam çel mamoste çûne em bî terbiye ji bo rêveberiya terbiye bîbîne Enes Qasim lê hema nedîtin mamostekî li wî li wê gelî bi wan re gotî. Em bê melefetê Şêx Mesûd û Eşrefiyê tenê gihîştiyê me. Ê mamoste gotine lê înşaba gotî tamam hûn jî bikine Excel em ê ji we re bikin ku em we demij bikin. Piş vê Efrîn divê bira xwe bi tenê pê de bişxwin. Mane ev melefet vî ku de çûn. Yanî rêveberiya xweser dibêje me şandiye. Rêveberiya vir jî dibêjin a hikûmetê divê tişt nehatî destê me. Em kiş kê guhdar bin. Çend mamoste hene, çend mamoste hene bêkar mane? Niha niha bi rastî Efrîn û Şehba û Helebê 4000 mamoste ne. Lê Helebê tenê 700 mamoste ne. Navên dibistanên Şêx Meqsûd hatine guhertin yan weke berê mane, bûne erebî? Wallah heya niha wekî berê mane ji ber ku te dî sala nû hîn dest pê nebîye bes ekîd ê biguherî. Ji ber ku îze heya niha dem ji me niha dibistan heftayek maye. Ê baş e hefteyek maye niha mamost dibistan eger vebin niha wê wê kî here dersan bide wê zarokên ku berê dersên kurdî dixwendin biçin neçin wê çawa bibe dema ku dibistan vebûn? Ê de em ji vê pirsê dipirsin. Pirs pir in lê bersiva xwe tune ye. Em divê heya niha çima 200,000 xwendekar li derve bin. Te dî li ser social media xwendekara dinê xerab kirî xwendinê xwe dixwazin berdewam bikin. Yanî ne xwendekar mamoste dibe û ne mamoste bê xwendekar dibe. Hêvî dikim, ne hêvî dikim yanî pêwîst e Rêveberiya Perwerdeyê li Helebê, Parêzgeha Helebê, Wezareta Perwerdeyê, Wezîrê Perwerdeyê Doktor Mihemed Tirko dişopînin yanî ji nêzik ve bizanibin, bibînin, binêrin çi pirsgirêkên xwendekar û mamosteyên Kurd yên berê ku li cem Rêveberiya Xweser di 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 warê perwerdeyê de kar dikirin, ewqas problemên wan hene, xwendin bê xwendekar bê xwendin mane, mamoste bê kar û bê îş mane. Hêvî dikim pirsgirêka we were çareserkirin. Gelekî spas. Alhildan Osman, Seroka Yekîtiya Mamosteyên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ji Helebê. Spas ji we re jî. Sax bî.